Çekdarên operasyona Mertala Ferhat ya ku ji yekîneyên opozisyona Sûriye û bi piştevaniya Tirkiye şerê terorîstên Daişê û çekdarên Sûriya Demokratîk dikin ji bo kontrolkirin û aramkirina deverên sînorî yên Sûriye bi Tirkiye re û piştî şer û pevçûnên tund di navbera wan aliyan de karî bûn bajarokê Şêx Nasir li gunda warê Helebê yê roj hilat kontrol bikin. Her divê derbarê de niha şerekî sê alî li derdora bajarê Babê rû dide di navbera çekdarên opozisyona Sûriye di çarçoveya Mertala Ferhatê de û çekdarên Sûriya Demokratîk yên ku piraniya wan çekdarên YPG û yên Ereb yên bi ser PYD vene û terorîstên Daişê de rû dide. Li gor agahiyan ku çekdarên Mertala Ferhatê di dema kontrolkirina bajarokê Şêx Nasir de li wê deverê karî bûn sê endamê çekdarên Sûriya Demokratîk bi dîl bigirin. û weke tevgereke nû li wê deverê çekdarên rejima Esed nêzîkî bajarê Babê bûne û tenê 12 kîlometr di navbera wan û wî bajarî de maye û li gor ragihandina bi ser rejimê ve ku ew rê nadin hevpeymanên Tirkiye ku wî bajarî kontrol bikin. Bajarê Babê yê stratîjî yê dibin kontrola terorîstên Daişê de niha bûye xala nakokiyan di navbera sê aliyên çekdar de. Ku aliyek jê Tirkiye piştevaniya çekdarên opozisyona Sûriye dike û grûpên artêşa azad di çarçoveya operasyona Mertala Ferhatê de û li aliyekî dî çekdarên PYD yên navê Sûriya Demokratîk li xwe dikin, herwiha çekdarên rejima Esed jî ber bi wî bajarî ve pêş dikevin û ew aliyên nakok dest bi şerekî li ser kontrolkirina gundên derdora wî bajarî dikin û agahiyên berdest diyar dikin ku qurbaniyên li wan deverê tên rûdan ji wan aliyên nakok bêhtirîn ji kuştiyên Daişê. Şêrîn Kîlo Ark